Belê, wekû bingeh 21 bingeh li sinorê parêzgeha Duhokê dihêne vekirin. Bo nêzîkî 200,000 mûçexora ev prose dihête encamdan û di mawê sê heyva de ye. Çêdibît gelek ca xelk bêjîtin vê gavê demê hindê nîne, xelkî moçe nînin bi xwe kêşê di masterê te ne berova ji vê çendê. Baştirîn dem e bo vê çendê ku ev xelke bête tomarkirin û datayê durist hebin ku bizanî çend xelk moçê ji hikûmetê welgirît. Taybetî jî ev ê dubare û sêbaret bin, ew hemî dê aşkira bin. Riyê yanî em şên bijîn emnî jî ve dê şeyî kontrol kê van tişta hemiya. Ez daxwazê ji hemî fermanberê ser hikûmeta Herêma Kurdistanê li sinorê parêzgeha Duhokê bikin ku qesta van bingeha bikim, taybetî li senterê parêzgehê vê gavê û rojê dibihêt jî ev bingehe dê li qezayê dijî hêne vekirin.